Dem baş xwendekarê me hêja, xwendekarê me ê amadeyî yek pirtûka erdnîgarî de wana we ya pênca piştî me di vî beşî de beşê siya de piştî me avên diherikên û avên herikên ê ser erd û avên bin erd me dawî kir îro wana me qeşa û ba ye. Dema em bêjin qeşa û ba her du çemser têne bîra me. Dema em bêjin qeşa û ba dema em bêjin qeşa li vê dikê her du çemser têne bîra me. Dema em bêjin qeşa çiyayên herî bilind berf û qeşa ê goserê domdar e li vê dekê tê bîra me. Dema em bêjin ba çolistan têne bîra me. Ba ba ê ku hêzeke di çolistanê de leyzê vê dekê çolistan tê bîra me. Li vê dekê ev her du hêz hêzên ku derve ê ku li guherînê ser û erdê dikin hêza qeşayê Hêza qeşayê û hêza ba. Ba di parzemî di hundirê çolistanê de hêza herî guherînî der û erdê û qeşa li va parzemîna bakur û başûr û ser çiyayan li vê dekê guherînî der û erdê. Xwendekarê me ji destpêka wana me de qeşa û ba. Qeşa û ba di wana pênca de. Qeşa û ba. Dema em bêjin qeşa, qeşa yek ji hêzên derve ê ku teşeya guherîna rû erdê didê. Qeşa yek ji hêzên derve ê ku guherînê di rû erdê ew jî leyzê bi taybet li ser çiyayên û herêmên çemsera li taybet ku dê li çemsera bakur û çemsera başûr û çiyayên bilind ê ku bilindahiya wan heke digihê 4000 5000 heya 6000 kîlometr mitr li vê dekê ser va çiyayên bilind li vê dekê guherînê dê ser wan heke. Lê em bêjin li van herêman piraniya şiliyê bi awayê berf Awayên gol qata troposfîr dibarin li vê dekê li awayên ku dibarin li vê dekê berf e ne şiliyên ruh ne şiliyên hişk in têne xuyakirin ji ber ku germahî li van cihan her tem di bin sifir de ye. Pileya germahiyê em bêjin ber nav qatberê heya çemserê nizm dibe li vê dekê germahî ya her du çemseran di bin sifir de ye. Ji ber vê tiştî qeşa domdar li va herêma tê xuyakirin her du herêmên çemserê û ser çiyayên bilind Em bêjin wekî dî jî berf got barê na helê li ser hev kom dibe, çima na helê berfa kevin ya xwarê ye û berfa nû li ser barê li vê dê qatên berfê ser hev çêdibin heya bilindiyekê her du çemsera hezarên metra bilindahî didê û lûtkena çiyayên têne xuyakirin heya lûtkena çiyayên li va herêma çêdibin çiyayên berfê ji war dibêjin. Ser berfa kevin barê û ji vê berfê go zû bi zû nahelê berfa domdar jêr bêjin. Li gorî ev her du wanê gotê xuyakirin berfa domdar di vê wanê de kiçilo girekî mezin, çiyakê mezin berfê li çemserê çêbûwa û ev jî çiyayên go qatên berfê li vê herêmê hate li vê herêmê hate diyarkirin. Xwendekar mêja li gorî wana hûn dibînin li çemsera li çemsera başûr li Antarktîkya ev ev rûberê wînakê 14 milyon kîlometr dama wekî dî jî li Grelenda û wekî dî jî di Okyanosa Bakur de jî ew jî her du parze her du parzemînên ê berfereh in ê ku qadên berfereh parzemînên çemsera ji war dibêjin ev berf li vir va herêma her du herêma dondar. Wekî dî xwendekarê me li vê dekê em bêjin tixûbên berfê gol ser hev kom bûyî li gorî ferahiya ferahiya û bilindehiya pirbûna berfê dibarê tê guhertin. Yanî li vê dekê em bêjin tixûbên berfê li gorî li ser gorî ser hev kom diwe li gorî ferahiya û bilindahiya û pirbûna berfê dibarê. Dema ku herêmek ku domdar bê û berfê nake Berfê wê nake, berfa wê nake pir bê, li vê dekê ew qatê kevin xwarê ne û qatê nû serê çêdibin. Tê guhertin ev rewş li çemserê ji asta deryayê dest pê dike. Qata herî nizm li çemsera kûdê dest pê dike li çemsera li gorî asta derya dest pê dike. Ma qatên hênik û germ li gorî li 5000 heya 6000 metra li çiyayên bilind ew qat destpêka berfên domdar pê dike dest pê dike. Mitre ye. Dest pê dike û berfa kevn ji ber berfa nû ya ku li ser barê li ser hev kom bibe ev berf di ev berf di destpêkê de berfa qeşayê ye û piştre dibe rewşa qeşayê. Çilo piştre dibe rewşa qeşayê û destpêkê de berfa qeşayê berfa qeşayê ye. Dema ku dema ku ew berf barê bê qateke kevn li vê dekê ew qata ku nû tê serê qata kevn bê qeşa û qata nû bê berfa qeşayê. Temam qata kevn qeşa ye û qata nû berfa qeşayê ye. Ino em bêjin ew qata binê weke sede weke bi awayekî qeşayê û weke parçên qeşayê hatine hatine dîtin li her du çimsera. Tamam xwendekar hêja. Li vê dekê ev çiyayên gol ser ser baranberî wan nake û aniyê wan nake li qonçala de tê xuyakirin berfa wa de wekî dî jî ev qatên ê domdar ê got çiyayên herî bilind li ser çiyayên tê xuyakirin. Xwendekarê me hêja. Ji qeşaya qadên ferah yên ku bi hezar kîlometra dam cih digirin, qeşaya parzemîna weke qeşaya parzemîna ya Asya ya Antarktîkya wekî dî jî ya Okyanûsa ya Bakur. Di cîhanê de qada qeşayê ya herî mezin li parzemîna çemsera başûra Antarktîkya Qersa Kersa û wekî dî jî rûberê neke 12 heya 14 bênok 4 milyon kîlometr dama. Wekî dî jî li Grafa Grelenda yek bênok heft milyon kîlometr dam li ji qeşayê li cihên bilind lûtkeya çiyayên re qeşaya çiyayên tê gotin. Li ser çiyaya ser çiyaya bilindbûna 5000 heya 6000 ew berfa ku ser wan nake xweşa ku ser wan nake li vê dekê dibêjin wan nake Qeşaya çiyayê. Li vê dekê li gorî parzemîna Antarktîkya ev rûberê nake 14 milyon em bêjin kîlometr dama wekî dî jî Grelenda milyonek û bêhno heft kîlometr dam tê xuya kirin. Xwendekar me jan me got parzemîna Antarktîkya wekî dî jî Grelenda û ew nêzîkî Okyanosa Bakur jî ew jî tê xuyakirin cihê qeşa domdar in. Li vê dekê em bêjin deverên hundirê parzemîna de, deverên hundirên parzemîna, çiyayên di hundirê parzemîna rû erda bilind hundirê parzemîna de. Ji qeşaya çiyayên li ser gûbeke bilind û rêzçiyayên hene mînak li Ewropayê, em bêjin mînak li Ewropayê çiyayên Elb ê bilind, li Emrîka Bakur çiyayê Rocky, li Emrîka Başûr çiyayên Endîs, wekî dî jî li Efrîqyayê çiyayên Hîmalaya, El Elb, vê dekê ev çiya li vê dekê bilindbûna yinakî 8884 metre ye. Ev bilindbûn gorî bilindbûnê hinga bilind bê serma çêdibê û sermaya herî sar û qeşaya herî zêde li bilindbûnê çêdibê li vê dekê berfa domdar ser bilindbûna va çiyaya tê xuyakirin. Xwendekarê min jî weke me gotî û ser lûtikeya çiyayên Kilimanjaro jî ew jî li qeşa heye. Xwendekarê me jî li vê dê qeşa yek ji hêzên derve ye. Dema em bêjin qeşa yek ji hêzên derve ye, ew guherîn dêr û erdê. Guherîn dêr û erda parzemîna qeşa ya çemsera başûr wekî dî jî grafa Grelenda ya nêzîkî bakur çemsera bakur. Weke çemên diherikin, çemên diherikin, weke çemên diherikin û kişandin û komkirina komkirina çê dikin. Bi van riya re teşeya dêr û erdê bi bendora û kişandin û kişandina axê qeşayê ya ku qontorê berpalên çiyayên diherikê. Dema ku çemên ku di hundirê weke tîpa çemên ku weke tîpa û di hundirên di hundirê va parzemînê çemsera başûr de çê dibin. Vî awayî din vî awayî din dema ku çiyayê jî çê dibin çiyayê weke vî rengî çê dibin ev çiya tê xuyakirin û heta çiyayên weke dî jî weke parçeyên kevra têne dîtin li va li va herêma. Xwendekarê jî heya jî em bêjin li qontorê çiyayan jî qontorê çiyayan jî ew axa golbaniye li ezmanê wa çiyayan diherikê berê xwe didê deverên nimzim ev jî bendor dike guherînê dixê guherîn dixê çi de guherîn dixê rû erdê de. Weke me gotî hêzek ji hêzên derve ye. Wekî dî ji vê re herkîna qeşa ya tê gotin ji teşeya ku di encamên vê herkînê de pêk tê teşeya qeşayê tê gotin. Teşeya qeşayê yan sereke weke golên qeşayê, golên qeşayê weke vê gola qeşayê ya tê xuyakirin. Ev gola qeşayê wekî dî jî qadên qeşayê, qadên qeşayê ev qadên qeşayê ku têne xuyakirin geliyên qeşayê, geliyên qeşayê ew geliyên geliyên qeşayê têne xuyakirin wekî dî jî çiyayên Qersî ê Espring qa çiyayên Qersî ê Espring ev çiyayên go bin avê re û çiyayên ser rû erdê re jî gorî asta derya ev çiyayên Espring ê Qersî jî dibêjin. Tamam xwendekar bêje. Li vê dê em dikarin bêjin em heya em go awayên dî hene ev awayên çem wekî dî jî ser wê çiyaya qontorê çiyaya geliyên qeşayê piranî bi awayên tîpa yo ev tîp Gorî tipayo dibîne qeşa çilo berfa domdar di hundirê vê vê serûerdê de çilo çem tê de çêbûwa tê de bi awayekî tîpa yû hatiye çêkirin û heya em bêjin ino heya ber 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 ah ber avên çema jî ber avên çema jî li vê dekê weke dibêjê weke quntorekî bilind hatiye dîtin. Xwendekarê jî ji parçeyên keviran yên ku ji ber qeşayê diherikin kom dibin kevirên qeşayê morên. Kevirên qeşayê ev kevirên parçeyên ku ji qontorê çiya diherikin kevirên morên ji wan dibêjin. Kevirên morên ji wan dibêjin. Û ji komkirina kevirên qeşayê re bend bendên morên têne gotin, bendên morên ew bendên komkirina wa keviran dibêjin bendên morên. Xwendekarê jî. Piştî ku me qeşa bi dawî kir û hêza qeşayê bi dawî kir, em ê niha em ê ba û bandora wî nakin. Ba li çolistana bandora, çolistana hêzeke berfereh li rûerdê guhertinê didê rûerdê. Ba dema ku dikeve çolistanê mezin de awayên dê ew awayên ser rûerdê gelek awayên dê. Haka xêz bê, haka haka bandorê li kevra kevra û û çiyayên bikê haka wekî dî jî di herêmên herêmên go çiyayên xêzî di wa de heyî bi bendor li wa bikê em ê wana xwe vegerin di di teşgirtina çolan de hêza herî bi bendor ba ye. Hêza herî ziwabûna zêde û germahiya zêde li vê dekê ba hêzeke berfereh di hundirê çolistanê dilîzê. Her wiha ba li herêmên ziwa bi bendora ba li cihên şînatiyên wa lawaz cih şînatî Parza li çolistanan de tune bê. Lê li beravên û cihên qadên dewsîna bilind, herêmên dewsîna bilind bi bendora li çolên şînatiyên tune ye, lê ber ku ax ziwaya û heyberên di erdê de li vê dekê wê de bi hev re nehatiye. Dema em bêjin li vê dekê axa wê nake ziwaya, xêzeke ziwaya, ji ber vî tiştî ba bi hêzeke berfereh ser û erda wê nake deyzê. Xwendekarê me jî girêdana axê sist û ji ber vê yekê bi li çolên bendora xwedî yareke dike. Xwendekarê jî ba dema ku ba hêza înakê berfereh bê divê axa wê ziwa bê, divê çolistaneke berfereh bê, divê germahîke pir zêde bê û ziwayîk hebê heya ku guherînekê bi xer û erdê de Ji ber vî tiştî em dibêjin weke çolistana mezin, weke çolistana Keleharî, weke çolistana Gobî ya Astralya, weke çolistan çolistanê li her du rêgehên ê Kevcalê û ê Kehrê. Xwendekarê jî piştî ku me ev cor diyar kir weke awayên gotêne xuyakirin, awayên gotêne xuyakirin maziyên komkî, çolistanên kevirî, Girîn ew xêzî, girên xêzî. Ev girên xêzî, ev girên, ev girên xêzî wekî dî jî çolistanên kevirî û wekî dî jî ev komikên mazî her yek ji wan ke awayekî tê ser û erdê li gorî herêma ku axa înakê sist bê yan kevir tê de hebin yan çiyayê kevirî tê de hebin li gorî sistbûna înakê. Gorî ba ba biriya herkînê de kişan û kişan û komkirin lê em bêjin enû ba lê qonaxa heye. Wekî dî jî em bêjin herkîn û kişandin, veguhastin, komkirin. Temam. Herkîn, herkîna bi erdê re kişandin, veguhastin û komkirin. Ev her yek ji wan ke awayekî dêr û erdê. Dema ku Dema ku herkîn bê, li vê dekê çiyayên xêzî têne diyarkirin. Dema ku kişandin bê, ew jî çiyayekê çêdike. Dema ku xebirandin bê, li vê dekê awayekî dê wî girî, wî kevirê li wê herêmê. Temam xwendekarên vêca. Cûr bi cûr çêdibe, ji ber herkîna ba cihê herî destdayî çol û bayên hêzdar li çolan xêzî û toz, toza erdê de radikeve. Lê ku derê hêzên kişana dawî dibe, Vê dekê dibê ji ber vê yekê cihên bi cih komkirin û girkê bilindahiya moka mîna çi teşeyên heyva çê dibin, teşeyên heyva ew teşe weke teşeyên gotêne dîtin, ew teşe teşeyên gotêne dîtin, ew teşeyên bi dirêjayî yan weke tirêşeyên weke awayên stêrka têne dîtin. Ev teşeyên ku li herêmê li çolistanê têne dîtin wek gorî çi? Gorîn axawînakê ya sist wekî dî jî erdawînakê. Xwendekar jî bayên bi toz li bilindahî û wekî dî jî zanyarên dikevine teşeyên belkêş çê dibin. Ev ev awayên ku ji wir hatine diyarkirin li hundirê çolistana de weka me gotî maziyên komkî û wekî dî jî girên xêzkî wekî dî jî çolistanên kevirî. Xwendekarê jî piştî ku me evdayî kir ev awayên ku ser rû erd de ku xêzkî bê û ziwa bê û germehî di wê de pir bê va awayê dê. Dema ku ba di alî sê alî wînakî bin bi alîkî tenê de bê di alîkî tenê de û sê ber bin li vê dekê va awayên dirêjayî didê. Dema ku sê çar di ew ber ew ba bi sê çar aliya ve dê rengekî stêrka dê li wê dikê. Dema ku bayê nakê berê xwe biguherê bi awayekî kevanî didê ser rû erdê. Her awayek berekî ba tê diyarkirin jê re. Dema xwendekaran bêje ba ji çemserê ji çemserê û çol û cihên şînatiyên wan lawaz tozên radikê li herêmên din weke dijî qetek qetek axa hûr çêdikê go jê re Los tê gotin, ew axa go dirabê wî ya hûr los jêr tê gotin, wekî hin kombûna xêzên mîna teşeyên heyvê, weke mîna teşeyên hevê heyvê, weke vê awayî. Û ji van teşeyan kevanên xêzî têne gotin, kevanên xêzî ji va herêmên çolistana ne têne dîtin. Xwendekarê me hêja piştî me qeşa û ba ji wer diyar kir, me got ewa ba û qeşa her du hêzên hêzên derve ê guherîn dine rû erdê, ba çolistan û deverê germ û germ û ziwa de û qeşa deverên ziwa wekî dî jî sar de. Ev ev wana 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 we ya pênca bû di beşê we ê siya de. Xwendekar bêje gorî pirsên wê nirxandinê çima piranî şilî şiliyan li çemserê bi awayên berfê ye. Ber sermabûna zêde û siwahiya zêde. Li ber vî tiştî em bêjin awayên herkîna berf tenê ye. Qadên qeşayê yên herî mezin yên qadên qeşayê herî mezin cihên lê kûdê ne, cihê wan kûdê ne. Qadên qeşayê herî pir mezin li vê dekê parzemîna Antarktîkê, Grelenda, parzemîna Antarktîkê yê ku rûberê nake 14 milyon kîlometr de, Grafa Grelenda yê ku rûberê nake yek bêhnok heft milyon kîlo de, ev ê berfireh in. Çima li Kurdistanê sînorên berfê kîjan bilindahiyê ye? Me got sînorê berfê 5000 heya 6000 ê got berfa domdar tê û Kurdistanê berf 3 heya 4000 li vê dekê berf li ve herêma tê xuyakirin ser çiyaya. Çima li Bayenbana bandora ba ya li ser guherînên teşeya wê pir heye. Ji ber in û çolistana germ û ziwahî tê de heye, xêze, xêz û axa hûr wekî dî jî şînatiyê lawaz, ji ber vî tiştî em bêjin çolistana ba bi hêzeke derve ye. Los û kevanên xêzî çawa çêdibin? Los me got ew xêşxîna erdê re got xebêrê. We kevanên xêzî ew di herêmên ku xêza wan a kê pir bê, veguhestina û girên ku tê de çêdibin û wekî dî jî kevanên xêzî çêdibin. Çem li Kurdistanê, çima li Kurdistanê bandora ba li ser teşeyê er û erdê kêm e? Ji ber Kurdistanê herêmeke hênik e, herêmeke sar e. Li vê dekê herêmeke çiyayê û geliyê ku di hundirê nake de, herêmeke ku ava wê nake û çaviyê avê û cêderên avê ku tê de zehf in. Herêmên ku çemên her du mezin, çemên Furatê û çemê Diclayê tê de diherikin. Ji ber vî tiştî ku Kurdistan ne herêmeke ziwa ye, Kurdistan di herêma de weke dibêjin li vê dekê di navbera heşt sê barzemîna Asyayê û Efrîqya wekî dî jî Ewropayê de cih digirê li herêmeke hînik e. Berfereh e wekî dî jî em bêjin ava wê nakê û hînikbûna ava wê nakê pir xweş e. Xwendekarê me hêja û wana ma ya pênca me dawî kir beşê siya de em ê bor berdewam bin înşallah û em bêjin saeta we xweş û kêfî xweşî bin înşallah em hêvîne û sûdekê ji va wanê xwe bigirin û saeta we xweş.